Qonaxa yekem a kontrolkirina bajarê Mûsil dest pê kir. Ji bilî hêzên hevpeymanan, zêdetir ji 6000 pêşmerge û artêşa Iraqê beşdarî di operasyonê de dikin. Di niha de Mûsil li çend mîhweran ji aliyê hêzên pêşmerge û artêşa Iraqê ve hatiye dorpêçkirin. Hêzên pêşmerge li bakurê Mûsil, li Telesqof, li rojava li Şingalê, li bakurê rojava li Bendava Mûsil dorpêça çekdarên DAIŞ kiriye. Di nava bajarê Mûsil de. Her wiha li rojhilata Mûsil jî Xazir û Beşîqe û Neweran li jêr destê pêşmerge de ye. Niha ew hêzên pêşmerge ku li derdora Mûsil in û li bakur û rojava û rojhilat dorpêçî çekdarên DAIŞ kirîne li Mûsil, zêdetir ji 40,000 pêşmerge dibin ku ji van hêzan pêk hatine. Çar lîwayên Wezareta Pêşmerge, Hêzên Zêrevanî, Hêzên Piştevaniya Yek, beşek ji Hêzên Piştevaniya Du, du lîwa û beşek ji Hêzên 70, Hêzên Yekeya 80, lîwayên taybet, beşek ji Hêzên Berevaniya li Hewarçûnê. Li başûrê Mûsilê ku dikevîte nahiya Geyare li jêr desthilata Fîrqa 15 Artêşa Iraqê de ye ku zêdetir ji 10,000 serbaz tê de hene û li wê rê jî Artêşa Iraqê pêşrewe dike berev senterê bajarê Mûsil. Herwesa Fîrqaya Nehya Artêşa Iraqê ku zêdetir ji 10,000 serbazan pêk tê di çend rojên derbasbûyî de gehiştine mîhwerê Xazir. Di yekem roja destpêkirina operasyonê de li başûrê rojhilata Mûsil dest bi êrişan kir ku her du gundên Cedîde û Balawt kontrol kirin. Herwiha balafirên şerên hevpeymanan û tîmên meydaniyên erdî bo harîkarîkirina balafirên hevpeymanan beşdarên di operasyona kontrolkirina Mûsil de. Li gorî daxuyaniyên berpirsên Wezareta Pêşmerge, ji bilî artêşa Iraqê û Pêşmerge çi hêzeka din beşdar nebûye di yekem qonaxa operasyona kontrolkirina Mûsil de.